Reya orta Wêranşe û Qiziltepe yanî rê berbat e. Her der kort e. Ew demê hane min ji xwe re erebe kirît, tekerê min jî her çar sifir e. Xwedê wekîl ez giya orta qezê û dihêmê tekerê min got gup û top avête. Yanî em perîşan e. Nexweşekî me yê acîl hebe em bi emê acîl bigê ser xestê. Xwedê wekîl em newêr ser nodîxi. Yanî em ne tu halî de ev reya biyan önce yetkilî kî bi yanî qey memleket bê xwedî yê. Ev rayê em dide ew oyê em dide yanî heger em kê didi kê xêra xwe bire qe dej araqê ber û der tiştê wekî nê ber de bire qe vê reya mudahale bike. Yanî em ne tu halî de yê. Kî yetkilî bi bira deskî bavêje. Reya Qiziltepe û Deemê 17 kîlometre yê. Ji vî 17 kîlometra de mere nikar bi peya bîle têz bimeşe. Yanî goncalê wê nayê gotin. Ez va lastîkçî me yanî rê belkî deh hebê ê tekerê wan diteqitê giş centê wan mehvî giş tekerê wan topa top davêje. O îkî vê şexa mekîne hîç xiza xwe kêm nakin ne önleyciya ke işiq lê xistine mala wan ava be. Le yegan ha qezakê li vir bike bireve jî çawa bike jî kamera tê tune xisabî tê ca tê tune tişkî wê tê tune yê. Yanî zarok heya ji rê derbas dike xwe ji mekîna çawa direvîne. Qeza heya tu vê bes çê dibe ji vê ji vê dönemeca heya çiqişa gund belkî salê şeş heft erebe li hevdû diqewimînin. Girîşa gund û çiqişa gund her dajî jî önlemek tê tune yê. Reya jî miletvekiliyak, başxanek ew hîç di vê reya derbas nabin wek hawê. Yanî bi carekê derbas dirana ew ê zanîba çi dirûm e. Tekerê wan carekê biteqiyana bi carekê bihata serê wan ew ê bigotana wele vê reya xerabî. Yanî ev 15 salê wan e çalişme wê dibê wê çêv çêv çalişme ev 15 sal e tune. Belkî gelek ciya paylaşım jî kirine ji vê rêya ji Wêranşar û ji Qiziltepe û heya çıkışa Nisêbînê jî rê tund e. Yanî rêya gunda bîle belkî ji vê rêya xweştir e. Tepe heya vira cem me 18 kîlometre 20 kîlometre yî. Bawer bike heya em diherin Qiziltepe û tê kîjan ereba çûk bû ille tekerê wê ba biteqito bavê. Li korta dikeve giş bûyî menfes. Alav ji mekîna dikeve, meqes ji mekîna dikeve. Yanî gele mekîne denga xwe wenda dike diherin şerempolê. Yanî baya ragem li vira mekîna li vê rêyê de sê çar pênc mekînê arîze ji ber vê rêya xerabûyî neke em nebînin tune yan zikê me yî de pê dişewti. Yanî gerçek tişkî fehşet e, tişkî yanî înanilme bir şey çêbûyî yanî. Ev wek vê dönemê nebûyî berê ne wa bû. Yanî berê heq û erebê pir tune bû, mezin tune bû, normal bû yanî dî jî wê çi vê dönemê eva ma ma deh sal û vir de hîç onarma vê rê nedikin û ne xweşkî çêdikin. Yanî gerçek Kirî tuzaq ji min re tuzaq e. Ji ereba re bûyî tuzaq. Anî bûyî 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 tuzaq wî kortal, kortê wê, menfezê wê, îşê wê yanî tişkî tişkî utandırıcı ye lo. Yanî va ezab e miletê me dikişîne gerçekten yanî. Kuro mere mere nikar bê û li ser resî rê ya wella ev ê vanê li em li qiraxê ji gumigumê em ne xewa me tê ne em radikevin gumigumê were însan rahatsiz dibi ya qe parlamentek nare qe milletwekiliyak tê nare qe sorumluyak tê nare.